Kampeka nû ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê hat avakirin. Ew jî piştî derbasbûna penaberên nû ji navçeyên ku şer li wan dirust bûye ji encama operasyona leşkeriya Tirkî li Rojavayê Kurdistanê. Bi vê yekê hejmara kampên taybet bi penaberên Rojavayê Kurdistanê dibe 10 kamp. Kampa nû dikeve navçeya Perdereşê, Bakurê Rojavayê parêzgeha Hewlêrê û bi dûrbûna 7 kîlometrê ducarî. Li gor amarên ku ji aliyê dezgeha xêrxwaziya Barzanî ve hatin ragihandin ku ji nihê vê meha cotmehê ve û ta demjimêr 12 Nîvroya vê roja înê 2399 penaber ji Rojavayê Kurdistanê penaberî Herêma Kurdistanê bûne. û li gor zanyariyan ku bi tenê di heyama 24 demjimêrên borî de bi tenê 742 penaber gihiştine Herêma Kurdistanê. Di roja pênşemê koma yekem ku ji 826 penaberî pêk dihat gihişte kampa Perdereşê. Ji aliyê dezgeha xêrxwaziya Barzanî û rêxistina LDS ya Amerîkî hatin pêşwazî kirin. Herwiha îro jî komeke din ku ji 700 penaberî pêk dihat giha heman kampê. Derdora 230,000 penaberên Sûrî li Herêma Kurdistanê dimînin. Rêjeya 40% ji wan li neh kampan li parêzgehên Dihok, Hewlêr û Silêmaniyê nişte jî dibin.